Qeyrîna bêdeng a aştiyê. Dayika Mizgîn. Mizgîn Deniz di hilbijartinên herêmî yên 2024 de wek endama Meclisa Şarederiya Nisêbînê hat hilbijartin. Navê wê ne tenê nûnertiya siyasî, navê berxwedan, hêvî û rûyê germ ê dayikê bû. Diya Egîd û Elîfê bû. Egîd navê şervanekî ku li vî welatî de hat naskirin bû. Egîd navê xwe li ser rêya kesên ku xewna azadiyê berbiçiyayan ve demeşiyan nivîsî. Li aliyê din Elîf niha di girtîgehê de di navbera çar dîwaran de ye. Dayika Mizgîn kenên zarokên xwe yên neqediyayî di çavên xwe de digirt. Bi salan baweriya xwe ya bi aştiyê winda nekir. Dema ku herkes bêdeng bû axivî, dema ku herkes di westiya dimeşiya. Duayên wê ji bo aştiyê, ji bo siber rojên ku zarok nemirin û dayik negirîn bû. Û êvarekê di wan saetan de dema ku roj li pişt çiyayan diçû û kolanên Nisêbînê hênik dibûn, êşek hat ber deriyê me. Dayika Mizgîn danê êvarê demaş kolanê derbas dibû qesa derbas kir. Li cihê bû yerê jiyana xwe ji dest da. Wê gavê ne tenê kesek, hêviyek, bîranînek ji dil ji vî bajarî derket. Dayika Mizgîn çû. Piştî wê bêdengiya ku bi hêstiran şîn bû li taxê ket. Herkes bêdeng ma. Ji ber ku çûyîna wê ne tenê qezayeke trafîkê bû, lê şikandina destên dayikekê bû ku digihêja aştiyê. Ew destên ku bi salan ji me hemûyan re dua dikirin. Ew çavên ku bi nebûna Elîf û bêdawîtiya Egîd re sebir dikirin bûn. Ew dilê dayikekê bû ku tevî her tiştî jiyan û bawerî berdewam dikir. Niha Dayika Mizgîn êdî ne li vê dinyayê ye, lê ew ê her dem di bîranîn û duayên me de be. Navê wê dê di her banga aştiyê de ku dê li kolanên Nisêbînê were bi bîranîn deng bide. Li salona civînê di meclisa jinan de di hêsirên dayikekê de ew ê her dem li wir be. Vê axê ew wek dayikekî nas dikir, lê ew jî wek mamosteyekê bû. Wê hînê sebir dilovanî dadmendî dikir. Nebûna wê ne tenê valayiyeke, di vê civakê de kêmasiyeke. Ji ber ku Mizgîn Deniz dayika me hemûyan bû. Ew jinek bû ku di dilê me de bi dilovaniya xwe, bi qîrîna bêdengiya xwe û bi helwesta xwe ya rast ve hatibû xemilandin. Piştî Dayika Mizgîn erka me ew e ku em rêwîtiya aştiyê ya ku dest pê kiriye bidomînin. Divê em bi navê wê bêtir aştiyê bixwazin û bi xeyalên wê van rêyên tarî ronî bikin. Em ê di her hêsîrekê de di her bêdengiyê de duayên wê bibihîsin, ji ber ku dilê wê wijdanê hevpar êvî gelî bû. Îro dayik dîsa êşaherî kur hîs dikin. Dayikên ku bi salanê bi hesreta zarokên xwe dişewitin, bawer dikin ku aştî wê rojekê li derî bixe. Dayik di vê pêvajoyê de yên herî westiya bûn, li yên herî hêja bûn. Li hemberî mirinê jî jiyan parastin û di her şînê de aştî mezin kirin. Dayika Mizgîn yek ji wan dayikan bû. Niha piştî wê deynekî me ya din heye. Nebese ku em tenê aştiyê bixwazin, pêdivî ku em wê ava bikin û di rêza herî pêş avî avakirinê de divê dayikên ku herî zêde rêz, edalet, herî zêde aştî heq dikin bin. Ji ber ku ew herî zêde giriyan, li dîsa jî herî zêde bawer kirin. Oxir be, cihê te bihişt be, Dayika Mizgîn. Tu jî dayikekê wê de tir bûyî. Em te ji bîr nakin. Diya Egîd, hesreta Elîfê, di herî zêde bi aştiyê bawer dikir û em bawermendên wê baweriyê ne.